Dem baş temaşevanên hêja bernamaya xwarina malê carekî din em li pêşberî we ne. Ji xwe hiro xwarina me çêkirina miseqe'a ye. Çêkirina miseqe'a her hindek jê re tiştekî dibêjin, hindek jê re dibên tirşik û hindek jî jê re dibêjin miseqe'a. Miseqe'a em ê hîro çêbikin becanê reş jê re divê, becanê sor, pîvaz, bîber, bîbera şîn bê, a sor bê pirsgirêk nabê. Ji bo biharatê wê jî yanî biharat hindek jê re divê ji ber xwarina me bê goşt e. Ji bo biharatê wê jî qasî zirfikî me cî ye û bîbera reş e li gor yanî pêwîstiyê em ê têkin xweyê ye û sîr e û bîbera hûr û nene û ji xwe zeyt e. Çêkirina vê xwarinê jî cor bi corê wê tê çêkirin. Hindek kes jê diqelînin û becanê sor vedigerînin, hindek kes jî tenê yenê dikarê bikelînê. Hew becanê sor û bîvaz û bîber wana jî tê çêkirin. Em ê hîro biqelînin û li ê sor vegerînin lê becanê me yê sor em ê biqeşêrin. Yanî em ê wan biqeşêrin û pişt re çêbikin. Em ê niha dest pê bikin ji xwe becanê reş jî em ê biqeşêrin. Yanî tev em ê biqeşêrin lê xet xet em ê çêkin ne ne gişkî em ê biqeşêrin. Yanî hinek qaşilê wê em ê tê de bihêlin. Niha em ê dest pê bikin becana biqeşêrin. Em ê becana hazir bikin û daynin ser agir pişt re dest pê bikin becanê sor biqeşêrin û bîbera. Ji xwe bîberê şîn jî em ê wan jî biqelînin û daynin ser. Lê me got cûr bi cûrê wê tê çêkirin. Becanê ku em biqelînin û li ê sor vegerînin divê em têxin firnê de hinekî tîr bibê. Hêfe ji bo wê me niha firin jî hazir kirî. Em ê becana têxin firinê de. Ji xwe becana em ê wa biqeşêrin, em gişkî naqeşêrin. Ji xwe ji bo yanî hûrkirina becana jî yek dikarê ser tolê wê jî hûr bike û yek dikarê Dewr girover jî karê hûr bike. Bi xwe taybet yanî di ber vê xwarinê re jî yek dikarê tenê dew çêbike yanî çeqilmast û me re dikarê di ber re birinc yan bilxur jî çêbike. Ji xwe em ê bilxur çê em ê birinc çêbikin efûn. Yanî ji bo birincê jî têdî birinc bi şeîra jî tê çêkirin, bê şeîre jî tê çêkirin. Em ê bê şeîre çêbikin. Ji ber di ber miseqa re divê vê şeîre bê. Ji bo çêkirina birincê jî yanî tiştek jê re nabê. Ji xwe cûr bi cûrê birincê jî tê çêkirin me re dikarê bêjê. Birinc ji xwe bil'adê ez diqelînim û avê vala ser dikim lê vê carê ez naqelînim. Em ê avê bikelînin û birincê pê de bikin. Û ji xwe bi taybet ji bo vê xwarinê miseqeha becana becanin hene wa rengê wan zehrîn û biçûçik in. Ji van biçûktir in. Gelkî kêfa min ji wa becanina re tê lê hew nehatin peydakirin rastî me ev bi kar anîn. Wa illa ke hewna hebana min ev bi kar nedianîn ew nê biçûçik. Niha qeşartana wa me xilas kir, em ê hûr bikin. Hûrkirina wê ez ê min dewer hûr bikim. Em ê min dewer hûr bikin lê ne gilkî tenik. Divê hinikî qalind bê ji ber ê bên qelandin jî û têkevin firinê jî. Niha em ê dev ji bacana berdin û em ê zeytê daynin ser agir. Heta zeyt germ bibe em ê va bacanina jî hûr bikin. Ev ya yanî bi qasî du qedeh zeyt heger pêwîst bike em ê hindek di jî bi kar bînin. Em ê niha haliyan bi vê çêkin lê ge pêwîst kir em ê bi kar bînin. Em ê bacana berdewam kin, hûr kin, temam bikin heta zeyt germ bibe. Ev xwarin bi goşt jî tê çêkirin. Yek dikarê bi goşt jî çêbike, em îro bê goşt çêdikin. Ji xwe niha ez bim qey zêd germ bûye em ê niha yekê têkin. Heger temamî germ bûbe em dikarin bi kar bînin. Lê gelkî germ nebûbê becanê re jî gelkî zeytê vedixwin. Ji bo wê em naxwazin gelkî di nav zeytê de bimîne ji bo zeytê gelkî nekişînê. Şixulê deqakê em ê li bendê bin heta hinekî din zeyt germ bibe û em ê vecana têkin. Ji xwe niha zêt baş germ bûye yanî qelandina becana jî em gelkî naqelînin. Hema rengê wê bê guhartin temamî ji ber hîn di firnê de jî wê bi kar bên. Ji bo wê em gelkî naqelînin tenê rengê wê bê guhartin hew. Ji xwe becan em ê werê dayînin. Bi xwe becanê reş yanî demekê jê re dixwaze ku li ser agir bimînin hetanî becan çêbibin em ê dest pê bikin. Becanê sor biqeşêrin. Ji xwe niha em ê dest pê bikin becana biqeşêrin. Yanî becan jî hindek kes hene naqeşêrin jî. Lê taybet ji bo nav tirşika, nav miseqeha, nav em bêjin cizmiz me re dikarê becana biqeşêre ji ber ev qaçilê becana jî gelkî tadeyî li ser medê. Ji bo wê em naxwazin vê qaşilê tê de bihêlin. Em ê niha dev ji becana berdin, becanê reş binêrin. Ji xwe niha li ser wecihekê temam e me quliband wecihê din jî bira ew jî hinekî çêbibe û em ê derînin wecibak din têkin. Ji xwe niha qeşartina ve cana me xilas kir, em ê dest pê bikin îsota çêbikin. Îsota jî eynî demê de wek becanê reş em ê wan jî biqelînin. Em ê niha bizirê navka wê derxin. Yanî bi xwe ev îsot tûj in, gelkî tûj in. Meriv kane îsotê şêrîn jî bi kar bînê. Em ê niha carekê li bercana binirin û vegerin. Ji xwe ev wecba jî temam e. Em ê niha wan jî derînin. Em ê îsota berdewam bikin û piştî îsota em ê dest pê bikin bîvazê hûr bikin. Ji xwe bîvaz divê gelkî hûr bê hûrkirin û bîvaz ya ya sor bê çêtir e lê nehat peydakirin. Bi xwe bîvazê me ê spî ye. Yanî ew jî baş in lê gelkî tama wê di nav xwarinê de ne gelek. Tamam, ev îsot niha hariyen bes e. Ev ya em ê biqelînin û wek xemil daynin ser sîniyê. Lê em ê di dua jî hûr kin. Hûrkirina hûr yanî û em ê wê di nav bacana de bikelînin. Ji bo tama xwe bidê xwarinê. Niha bîvazî jî hûr bikin. Bîvaz çiqasa ji me bê em hûr hûr bikin. Ji ber ev bîvaz gelkî yanî qelandina wê zehmet e. Zû bi zû naqelê. Ê ji bo wê em ê çiqasa ji me bê em ê hûr hûr bikin. Em carekê li bacana binirin û bigirin. Ji xwe niha bîvaz û îsot hazir in. Em ê niha dest pê bikin bacana hûr bikin. Hetanî bacanê reşî çê bibin em ê bacana jî hûr bikin. Lê bacanê sor em ê gelkî hûrik hûr bikin. Bacanê sor em wek sos dixwazin ne ino di nav de xuya bikê. Ji bo wê em ê gelkî hûr hûr kin. Kam li bacanê reş bine. Em ê niha carek din li bacana binêrin. Hîne şixulê di deqa jê re dibê becan temam bibê û becan xilas bê em ê bîbera biqelînin. Ew bacan jî çêbû xilas. Em ê niha bîbera têkin. Ji xwe bîber gilkî qelandin jê re nabe. Em ê niha agirê wê vemirînin ji ber û em ê di nav zeytê de bêlînin ji ber bîber heger yanî çi bê jî di nav zeytê de bêhilînin her çê dibê yanî em ê niha agir vemirînin û bira di nav de bin. Ji xwe niha bacanê sor hûrkirina wê xilas bû û îsot û bacanê reş jî hatin qelandin. Niha em ê dest pê bikin bacanê sor bikelînin. Ji bo bacanê sor bi qasî du kevçî zeyt em ê têkin ji ber bacanê reş hatine qelandin zeyta wê temam e. Bes tenê ji bo em pê bîvaza biqelînin hema bi qasî du kevçî zeyt me xistê de. Qasî nîv kevçî xweyê em ê têkin ji ber me xweyê pê sêr jî kutane û em kê mecî jî têkin divê em hesabî wê bikin. Em ê niha vê bîvaza daynin ser agir. Ji xwe me gotibû bîvaz yê spî ne gelek qelandin jê re dibî qe nebê qe nebî şoxlê 5 deqa em ê li bendê bin heta biqedin. Ji xwe niha şoxlê 5 deqa heye bîvaz li ser agir man nîvqelî bûn niha em ê sîra têkin heta hinekî sîr jî bêhna xwe derxin. Şoxlê deqakê sîr jî li di nav bîvaza de biqelin em ê bacana têkin. Hema bi qasî sîr bêhna xwe derxînin ew qasa em dikarin li ser bêlînin ser agir. Em ê niha becana têkin. Niha bi qasî kevçeyekî jî em ê bîbera reş têkin. Û ji xwe em ê devê birûçê bigirin heta bacan xweşik distewin. Em dikarin agirê wê kêm bikin. Ji ber bacana niha dest pê kir keliya em ê li bendê bin şixulê ribik saetê 20 deqa bacanê li ser agir bimînin û em ê sênî hazir bikin niha. Ji xwe em ê niha bacana hinekî tev bidin û em ê îsota şîng û me hûr kirî em ê wê jî têkin nav ji bo pê re bikelê û hinekî tama xwe bidê bacana. Em ê niha îsota şîn têkin. Em ê devê wê jî bigirin û me ku şixulê ribik saetê 20 deqa em ê li bendê bin heta çê bibin. Ji xwe niha şixulê ribik saetê çêbû becan li ser agirine. Em ê niha carekê lê binêrin ka çawa bûye. Bi xwe becan şixulê 5 deqe bijê re dibe. Hetanî ew çê bibe em ê niha dest pê bikin mecî. Têkin. Û bi qasî kevçikî bîbera hûr em ê têkin ji ber bîbera şîn me xistî ne gelkî tûj e. Ji xwe ev bîber jî ne gelkî tûj in ema em ê têkin. Bi qasî kevçikî nana hişk em ê têkin. Em ê niha qilbakê jî bidin wê û dev bigirin. Şixulê 5 deqa em li bendê bimînin hew bes e. Em ê niha 5 deqa li bendê bin heta bacan çêbibin em ê firinê pêxin. Firin ser û bin divê pêketî bê li ser Li ser çelî ser û binê pêketî bê û ser heyara 250 em ê dayînin. Niha em ê li bendê bin heta firin hinekî germ bibe û ji xwe bacan jî çê bibin em ê sêniyê çê bikin. Ji xwe niha şixulê 5 deqa ma em li benda bacana me niha em ê lê binêrin. Niha bacan temame em ê agirê wê vemrînin. Ji xwe em ê li bendê bin hebikekî sar bibe, heta sar bibe em ê dest pê bikin birincê çê bikin. Ji xwe me vê carê gotibû birincê em naqelînin. Bi qasî qedehek zeyt zeyta adî û bi qasî qedehekê em ê vê carê zeyta zeytûne jî bi kar bînin. Qasî qedehekê jî zeyta zeytûna em ê têkin. Em ê niha hinekî zeytê danîn ser agir wê piçikekî biqelê û ji xwe birinc bi qasî du tasika ye. Bi qasî sê tasika jî me av niha hazir kirî. Ji xwe av a sar e ji ber em ê avê bikelin û piştra birincê vala nav bikin. Şixulê deqakê zeyt li ser agir bimîne temam e. Ji xwe niha em ê avê vala bikin. Şixulê deqakê çêbû zeyt li ser agir e. Em ê avê vala bikin. Û bi qasî kevçêkî jî em ê mercî bavê nav. Qasî nîv kevçî jî em ê xwê têkin. Piştre em dikarin Tam bikin ka xwe wê kêm bê em ê têkin. Em ê niha devê wê bigirin heta av bikelê. Heta av bikelê em ê dest pê bikin bacana çê bikin. Ji xwe bacan me gotibû em ê têkin firnê lê ne gelekî yanî di firnê de gelek namînê. Em niha dikarin becana daynin becanê reş Yanî me qelandibûn û em ê têxin firnê de. Ev zeyta ku ji bacana da ketiye em dikarin bi kar bînin. Ji xwe niha em ê îsota jî daynin. Em ê niha wayê bavêjin firnê. Şoxlê deh deqa di firnê de bimînê temam. Niha em ê carek din li ava birincê binerin. Ji xwe waye ava birincê jî dest pê kir wê dikelê. Em ê niha birincê pê dakin. Ji xwe niha agirê wê hinek bilind bê heta birinc dest pê dike dikelê û em karin agirê wê kêm bikin. Şixulê ribik saetê ew jî em ê li bendê bin birincê çêbibê zata her du xwarin ê hevdu re çêbibin û em ê biqedimînin. Ji xwe niha şixulê 5 deqa çêbû me devê birincê girtibû. Hinekî xwe berda niha em ê carekê qelbikê bidin wê. Niha birinc hazir e. Em ê niha miseqe'a bînin. Ji xwe miseqe'a em ê hinekî bixemilînin bi bi bexdûnis. Em ê niha birincê bînin vala bikin. Û ji xwe xemla birincê jî em ê hinek bîberê reş pê bixemilînin xwe. Û di ber vê xwarinê re ji xwe niha me dew jî hazir kirî. Û îsot û bîvat jî niha me hazir kirî. Em ê niha dew jî dagirin. Û ji xwe niha em gihiştin dawiya xeleka xwe û efiyet û nûşî can bê heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de.